Niha jî birêz Reşîd Hisên Horo birayê zarokê revandî yê bi navê Mihemed Hisên Horo mêvanê min e. Birêz Reşîd dema te baş be. Spas ji bo amadebûna te. Birayê te Mihemed ji kengî ve hatiye revandin? Berîgayên çawa ne çalên baş in. Ser çava bira. Sağ bê. Spas. Cihûda saet yekê de, saet du îvarê de. Tune ye. Berî vê pê deng kirin got ez kê herim û nizam çi ji vê şorna der. Me got tu çi dixwazî ayên dikerî me çi dikerî. Got ez kê herim. Got ji min re telefon kê bistînin. Ara jî gendara telefonistan yanê meşî tiştine arta nare. Belê. Paşê ji cihûda ji cihûda nişka ve dîsa em nizan li ku derê ye. Yani heva qeçkek da 4 salî ye birayê min. Belê. Yani em Li li kîjan taxê li ku derê hatiye revandin birêz Reşîd? Li Şêx Mesûd Xerbî li Heleb. Li Helebê. De li ku derê li ku derê ji arta çûye ser çû bûye kes nizane. Te got berê jî berê jî carekê yanî çûbû hatibû revandin. Na nehatibû revandin yanî çer dikir der ser den dikir digot ez kê xwarim ji wê şûnda jî me nedî. Belê. Niha jî wêneya birayê te Mihemed li ser ekranê diyar e. Yanî gelekî biçûk e. Çend salî ye birayê te kek Reşîd? Da 4 sal e. Dixwend, kar dikir, çi dikir? Tiştek nedikir. Kar de kar yanî îş dikir. Ji xwe re dişanî. Ji kengî ve em bêjin ji Efrînê ji kengî ve çûye Helebê? Ji mêj de çûye bû çend sal? Bi 4-5 sal. Ji rojê ji Efrînê derketine şer bûye de. Aha. 4-5 sal in li Helebê dimînin. 14 salî ye û ji duh ve ji saet yekê ve hatiye revandin. Baş e we çi kir? Hûn wekû malbatê hûn çûne ku derê? Em çûn malê şoreşger me em lê pirsîn me got yanê em kê çûkin li ku derê der gotin ne cem e em nizan xeberê me jê tune ye. Erê. Hûn tenê çûn me navenda ciwanê şoreşger hûn çûne cem berpirsên PYD wan çi got? Walla em neçûn derê doğru. Wek din em çûn merkezê EYFG. Bi me re gotin em nizan ti xeber me ji gên di tune ye. Belê. Keke Reşîd, li gorî malûmatên li ber destê we, li gorî zanyariyên li ber destê we, niha birayê te Mihemed li ku derê ye? Walla em jî nizanin. Îşte em jî lê digerin em zanin li ku derê ye. Belê. Em jî nizanin yan li ku derê ye. Cem kê ye, çû bûye em nizanin yan e. Baş e di riya qenata me re, di riya kenala me re kerem ke ka gotinek te hebe, bangek te, nameyek te kerem ke bêje. Walla ez dixwazim yan birayê min bibitine. Yanî xudanê min li wir bi tenê ne. Dêkê min li wir bi tenê ye, xwişka min li wir bi tenê ye. Yanî ew tenê li derê bî hew jî naka tine ye. Belê. Gelek spas ji bo birêz Reşîd Horo. Temaşevanên birêz hûn jî wek dibînin bi rastî zarokekî yanî ne ya çek e û ne ya leşkerkirinê ye. Dîsa jî hatiye revandin. Banga birêz Reşîd ew e ku jê re vegerînin. Zarokekî 14 salî ye Mihemed Hesên Horo. Gelek spas ji bo birêz Reşîd Hesên Horo birayê zarokê revandî Mihemed Hisên Horo ku ji taxa Şêx Mexsûd a Helebê hatiye revandin, heta niha jî ji duh ve çarenivîs nediyar e. Gelek spas li ser beşdarbûna te û bi hêvî ne ku di rêya kenala me re ew nameya te bigihe aliyên peywendîdar. Gelek spas.